وەزارەتە تەندروستیە ڕێژێما سووریە ڕۆژە چارشەمێ 22 نیسانە 2020 پێکەتنا سێ کەسن دن ڤایرۆسا کۆرۆنای لە دەڤەرن ژێر کۆنترۆڵە خۆ ڕاگەاند. لە گۆری تەندروستیە ڕێژێما سووریە حەتانها هەژمارە گشتیە پێکەتیان کۆرۆنای گەشتیە 42 کەسان ژوان پێکەتیان لە دەمێن بهوریدە 6 کەس باشبوونە و سسیان ژی ژیانە خۆش دەستدایە. لە گۆری وەزیرێ تەندروستیە ڕێژێمێ نیزار یازجی ئەشکەرە کردیە هەمی ڕەوشێن پێکەتنێ کۆرۆنایە لە هەردوو پارێزگەهێن شامێ و گوندەوارên wê hatine tomarkirin. Tu rewşên pêketinê li parêzgehên din yên Sûriyê tune ne. Heman jê derê amaje kir ku di nav rewşên hatî tomarkirin de hejmarek li bajarokê Seyda Zeynep li gundewarê Şamê hatine tomarkirin. Şopandina kesên têkilî û pêwendî bi wan re kirine têkirin. Hetanha testên nêzî 3805 kesî hatine birin û rêkarên xweparastinê jî li bajarokê Menîn yê gundewarê Şamê berdewam in. Testên 805 welatî lê hatiye birin. Roja sêşema borî jî rejima Sûriyê sivikkirina hin rêkarên qedexeya hatûçûnê yên ji bo rêgiriyê belavbûna vîrusa koronayê hatî encamdan li deverên jêr kontrola xwe ragihandbû. Herwiha tîma rejima Sûriyê ya bi navê tîma taybet bi stratîjiya rûbirûbûna koronayê li Sûriyê biryar dabû ragirtina kar û dewamê li hemî dibistan û zankoyan da di duê meha bê were dirêjkirin. Ji aliyê xwe ve rewangha Sûriyê ya mafê mirovan roja yekşema borî belav kir hejmara pêketiyên vîrusa koronayê li Şam, Heleb, Ladqî, Tartus, Hims, Hema û Derayê gihîştiye zêdetir ji 42 kesan û zêdetir ji 410 kesan di kerentiyê de ne ji wan bi tenê 108 kes encamên pêşkirînkirina wan negatîv derketiye. Ji kerentiyê hatine derxistin. Herwiha rewangehê got ku hejmara çekdarên Îranê û milîsên bê ser ve ji regeznameyên nesûrî li ser xaka Sûriyê gihîştiye 114 rewşên tekeskirî û li hejmarek dever bi taybet li Dêra Zorê û başûrî gundewarê Helebê û devera Seyda Zeynep li başûrî gundewarê Şamê vîrus belav bûye. Piştî ku pêketina hejmarek çekdarên rejima Sûriyê ji yên ku danûstandinê bi çekdarên Îranê re dikin hatiye tekeskirin. Her dê vê derbarê de rêxistina lêborîna navdewletî Amnesty û rêxistina navdewletî Human Rights Watch beryanha hişyarî ji egeriya belavbûna koronayê li zindan û girtîgehên Sûriyê dan. Gotin ku egeriya wê yekê dê karasateka mirovî li Sûriyê encam bide. Bêguman dê gelek rewşên mirinê werin tomarkirin. Di 22 adara borî de tendrustiya rejima Sûriyê yekem rewşa pêketinê koronayê ragihandbû. Li gorî hemî şopîner û rêxistinên navdewletî û xwecihî hîn jî rejima Sûriyê hejmar û amarên rastexîn yên pêketinên vîrusa koronayê û rewşên jiyanê ji destdanê eşkere nekiriye.